4 û 19 deqe bû, erdhejeke mezin bi şid pêk hat û ez niha li Amedê me. Yanî avahî gelek bi şid hejiyan. Dîwarê gelek avahiya derz lê ketine. Piştre yanî ji deqekê ez bawerim zêdetir domiye. Piştre xwe me bîst ku li gelek deverê 19 deqe bû. Yanî min dema ku erdhej hê berdewam dikir min saetê nêr 4 û 19 deqe bû. Erdhejek pêk hat û piştî wê 3 deqe 4 deqe careke din çekî şidawê kêmtir bû lê careke din hejiya. Niha li ciyê ku ez lê me li Amedê Bakurê Kurdistanê welatî tev malê xwe terk kirine derketine derve û bi xizmên xwe re diaxivin. Xeber da li wir jî di heman şiddetê de hatiye hîskirin û dîsa xwarziyê min li wir dimîne. Ewî got ku hemû dolabên wanî malê tev hilweşiyane, zar zor xwe avêtine derve. Ji ber ku li Mereş navend e, îhtimalek mezin li derdora Mereşê bi vê şiddê eger pêk hatibe, mixabin mixabin avahiyê ku hilweşiyane jî wê hebin. Yanî divê sir û seqema çile de Xwedê alîgirê hemû mirovan be. Li Êlih, Şirnex, Mêrdîn û dîsa Elazîz, Meletî li van dera tevan erdhej pêk hatiye. Tê gotin ku heft û 7 û 4, 7.4 di wê pîleyê de erdhej. Li ciyê ku ez lê me yanî li Amedê heya niha bi qenderê ku min şopand tu agahiyeke ku avahî hilweşiya bin ya jî em bibêjin kesekî jiyana xwe ji dest dabe tune ye. Lê di wê panîkê de îhtimalek mezin dibe ku kesên xwe ji avahiya avêtibin hene. Lewre ciyê ku ez lê bûm jî panîkeke zêde zêde hebû û gelek kes bi wê panîkê nizanibûn wê çi bikin. Hê erdhej berdewam dikir gelek kesa baz da mêrdîwanan, derenceyan bi qenderê zanebûna xwe min derî vekir û min xelk hişyar kirin ji bûna ku hetanî erdhej bidome avahiyê terk nekin. Lê mixabin gelek rewşeke panîk hebû bi taybet di nava ciwanan de. Extiyar dîsa hinekî kesê ku temenê wan mezin bû dîsa hinekî bi sebir tevgeriyan. Yanî nizam ez ê car din binêrim û hewl bidim agahiyek bistînim bo re parve bikim. Saet li 4 û 19 deqîqe di wê derdorê yanî 4 û 18 4 û 19 deqîqe erdhej pêk hat û deqakê rehet deqakek deqeyekê domiya. Avahiya ku em tê de avahiyeke 12 qat 13 qat e û dîwarê wê derz lê ketibûn. Lê di kolonan de tiştek tune bû min hinekî lê nêrt. Lê li derdora Meletiyê min xeber da gelek avahî derz lê ketine û kesê ku min ware xeber da gotin ku di avahiya wan de hemû dolab û amûr tev hilweşiyane hatine xwarê. Hê saeteke zû ye lê îhtimalek mezin wê diyar bibe bê çi bûye çi nebûye. Ji we teva re û ji me teva re derbasî be hêvîdar im ku zirara herî kêm herî kêm pêk hatibe. Yanî şidawê zêdetir bû, zêde bû. Dibêjin derdora 7 derece ye û Mereş Pazarcix navenda vê depremê bûye. Heyanî Qibrisê, Gurcistanê û Ermenistanê û welatên derdorê dibêjin ku hatiye hîskirin. Hay ji xwe hebin û derbasî be ji we hemûyan re, ji me hemûyan re.